تەوی تەمەنێ خۆیê biçûk. Rona 11 salî Pirtûkên bi Zimanê Kurdî li Zarokên bajarê Qamişlo belav kir. Bi hevkariya çapxaneya Spîrêz li Dihokê û dezgeha ronahiya belavkirinê, Rona karîbû 100 hejmarî ji kovarên kepir û mizgîn li Zarokên bajarê xwe belav bike û planan jî ji hin projeyên çandî re bo pêşerojê amade dike. Ev çalakî çêkir me diyarî dan zaroka pêşbirk hebûn, mamik hebûn, stran hebûn. Me diyarî dan wan diyariya kovara mizgîn û kepir. Kovara kepir mamîstemayî Tayyib ji Dihokê dişand Qamişlo ji bo Zarokên Rojava û kovara a kepir jî ji rojnameya Ronahî. Ez pêvî me ku zarokê me bi zimanê xwe yê Kurdî biaxivin û bixwînin û binivîsînin. Jî û îngilîzî jî. Piştgiriya mezin ji Rona re ji aliyê malbata wê bû. Bi taybetî ji hêla bavê wê ve. Da ku karibe çanda xwendinê di nav zarokan de belav bike. وەک ماڵباتە مەخوا ئەس بێتر ئەز پێم ژول دەبم و متخواست ئەز بەر شتێ ئەم جێ مەحروم چووکانیان خۆش بەر شتێمە چخێز خواست تێبیرامە چەقمە مەجلێ و سامات کڕین زمانی عەرەبی بنی وەرە قیمەت کڕی حیانە تێبیرامە ئەم دخوازن ئەو چەند دەهان لێ جا کوردی ئەم سەر زارگی خۆ بچین کاربن پێشەڕۆژێ دە ئەو ژی وەکمە شتێکی بنویسین. Malbatên zarokên beşdar jî giringiyeke mezin ji çalakiyên wiha re dibînin. Ku di demekê de piraniya zarokan bi pêşketina teknolojiya re jiyaneke girtî li ber ekranên telefonan derbas dikin û ji çanda xwendinê dûr dikevin. ev pêşbirkana jî kêfa min gelkî hat zarokê mewlo eqlê wa vedibê seqafeta wa çê dibe ana ev pirtûkê Kurdî da wan yanî li malê wê xwendina wan tiştê wan bi Kurdî ez gelekî kêfa min vê rojê hat û dixwazim tiştê wilo pir bibin yanî zêdetir bibin ne ev roj tenê be. Seredana kampên koçberên Efrîn, Serêkaniyê û Girêspî bo belavkirina pirtûkên zarokan her wiha damezrandina çapxaneyeke taybet bo çapkirina pirtûkên zarokan û bi her sê zimanan Kurdî, Erebî û İngilîzî. Planên Rona ne li ser wan kar dike da ku di nêzîktir dem de wan pêk bîne. Arya Hacî, Kurdistan 24 Qamişlo.